de konferansa Google'ê AMP de şîfa Gerdî hat bibîranîn. Konferansa Google AMP 2019 li Tokyo. Li konferansa Googleê AMP 2019 de ku li Tokyoya Japonyayê birê veçû. Rojnamavana Kurd û pêşkêşkar û rêvebera Outpota Rûdawê şehîd şîfa Gerdî weke rojnamavana wêrek û zîrek hat bibîranîn. Keçeka Kurd û fortekî Amerîkî pêk ve bi projeyekî beşdarî di vê konferansê de kirin û behsa kêşeyên tekildarî înternetê yên li Kurdistanê û Iraqê kirin. Konferansa Googleê AMP 2019 di 17 û 18 Nîsanê îsal de li paytexta Japonê bajarê Tokyoyê hat lidarxistin. Keça Kurdistanê bala xedeng ku gelek bajarê Koyeyê ku xelkê bajarê Koyeyê ye û xortê Amerîkî Levî Clancy ku xelkê Kalîforniyayê ye pêk ve bi projeyekî derbarê çawaniya sûdevergirtin ji AMP de beşdarî di vê konferansê de kirin. Di sedema derketina pirsgirêkê di vîzeyê de û wernegirtina vîzeyê keça Kurd bala xedeng nekarî biçe Japonê û bi rêya tomarkirina gotinên xwe beşdarî di konferansê de kir. Bala xedeng di vê barayê de ji Rûdawê re ragihand AMP projeyeke nû ya Googleê ye ji bo çêkirina sepan ango apên web û apên bi awayî hêsan û bilez ji bo ku bikarîbe înterneteke giran jî kar bike. AMP ji bo Kurdistanê pir girîng e çûnku li vir berdewam kêşeya elektrîk û giranîya xeta înternetê heye. Bala xedeng dibêje me li vê derê behsa wê yekê kir û çawan bi rêya AMP Googleê çê dibe ku kêşeyên me li vir bêne çareserkirin. Çimku înternet xirab e yan xelk nikarin înterneta besînor bikirin. Lewam bi bikaranîna AMP piraniya wan keşayan çareser dibin. Levî Clancy kesekî çû xelkê Kalîforniyayê ye û dema 5 salan ne ku li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kar dike. Levî û bala bi rêya karkirin di kompanyayekî de hevdû nas kirine û paşê biryar dane beşdarî bi konferansa AMP a li Tokyoyê de bikin. Xortê Amerîkî Levî Clancy jî ji Rûdawê re ragihand di vê konferansê nêzîkî 500 developer ji seranserê cîhanê beşdar bûne û me behsa wê yekê kir ku li Kurdistanê jî gelek developerên serkeftî hene ku dikarin bi rêya AMP hêsankiriyan ji bo bekarhênerên înternetê bikin. Bala xendek dibêje di vê hewl were dayîn di fakûlteyên taybet bi zanistana kompîterê de û di kompanyayên de jî kar li ser pêşxistina AMP bê kirin. Da ku dema ku malper an jî apeke nû tê çêkirin, girîngî bi kalîte û xwesta xelkê wan navçeyan bêne dan. Bala xedeng dibêje mebest ev e dema ku AMP hat pêşxistin hewl bê dan ku girîngî bi xwest û daxwaza xelkê vir
jî bêdan. Di konferansê de 19 rapor hatiye pêşkêşkirin ku yek ji wan a bala xedeng û levî Kalansî bû wan tê de behsa rewşa Kurdistanê û çend warên taybet bi Kurdistanê kiriye. Şîfa Gerdî yek ji wan jinan bû ku bala û levî di rapora xwe de weke rojnamevaneke wêrek û azad binav kirin û ji beşdarên konferansê re behsa wê kirin. Di vê derbarê de bala xedeng got di konferansê de me behsa wê jî kir ku pêwîst e cîhan Kurd nas bike li vir tenê şer û teqînîne û Kurdistan aram û ewleye ku di navbera pêkhateyên de pêkvejiyan heye. Her wiha me behsa çend kesên navdarên Kurdistanê kir, kesên weke Şîfa Gerdî ku rojnamevaneka wêrek û zîrek bû. Levî Kalansî di konferansê de li ser Şîfa Gerdî daye û xuya kirin hinek spêr kene li Kurdistanê ku li ser asta cîhanê naskirîne, ji wan Şîfa Gerdî ku rojnamevanekê ciwan bû û li Rûda wê kar dikir. Ew di dema rûmalkirina şer de li Musilê şehîd bû.